Derbarê girîngiya seredana şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo Bexda herweha Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ku ew jî li Bexdayê du şandên herêmê li Bexdayê ne min mêvanekê ye gotûbêjekê digel encam didem Berêz Samî Etrûşî Parlamantarê berê yê Iraqê ku li stûdiyên me li Duhokê a li Duhokê mêvanê me ye. Berêz Etrûşî tu bi xêr hatî. Spas bo amadebûna te li Kurdistan 24. Niha du şandên herêmê li Bexdayê ne. Li gorî nerîna te Aya hikûmeta Sûdanî yanî şiyan hene li ser binemaya destûr çareseriya kêşeyên herêmê û Bexdayê bikin taybet di warê aborî de? Belê silav û rêz bo te ji bo bînerên Kurdistan 24 zor spas bo vê derfetê. Bêguman giringî wekû giringî giringiyeka here serekî ye ku evroke şandê Herêma Kurdistanê li Bexda bîtin û her wisa ji berêz Serokê Herêmê li Bexda bîtin bo çendîn buwarê cuda cuda çi babetê ku ez bêjim xuya bû evroke rênişnêt berêz Serokê Herêmê gelek girêdayî bûne bi mewzuê berevaniya ji sinorê Kurdistanê û Iraqê giştî û mewzuê dîtina wî bo serokwezîran jî her wisa Qasim Le'ere jî bi dîtina min pitir giftûgo li ser hindê hatiye kirin babetê heta qesfa Îranî û mewzuê parastina sinorên Herêma Kurdistanê û Bexda. Bes bêguman her dîsa pişkeke wê ya serekî çîte beref hindê ve jî ku rêniştina wî yê di berî nûke jî di berê serokê herêmê Li gel berêz serokwezîran û heta li gel layenên cuda cuda, li gel Emar Hekîmî wek ku te amaje pê kirî û her wisa jî layenên Sunî heta em bêjin wer her çend de desthilat di lepî danîne bes wekû guftûgûkirin û nêzîkbûn bo êk û du wekû layên peywendîdar bo pêkînana hikûmeta vê carê ya Iraqê. Hemî giringiya wê dixwînîtin bo me wekî bêjîn peywendiyên Herêma Kurdistanê li gel Bexda. Ema ka çend pê têtin an çend dê ête kirin demê dahatî da û te gel xaleka giring amaje pê kir mewzuê ser binemayên destûrî ka dê çête kirin. Ez bêjim bila xuya bît bo me û bo bînerên me ku bêjin wekû cemawer babetekê hey ka çi pêtiviye bête kirin û babetekê diyê ku yê siyasî ye daîmen ku çi mumkin e bête kirin. Ka çend mumkin e bête kirin. Mewzuê destûrî û madên destûrî min xwe bawer nîne. Wekû hikûmeta nûke ya Iraqê bişêtin hîç karê destûrî biketin. Ne madê 140 bête cêbecê kirin, ne şayisteyên Herêma Kurdistanê bi diristî, ne mewzuê neft û gazê. Yanî ev babetê te ev hikûmeteka cêgir bête kirin. Vê hikûmeka hikûmetek bêtin ya cêgîr bîtin. Ev hikûmeta ku em bêjin katiye bila nûke berifindê veçît ku bi salekê timam nabît, heta heke bo du salê dijî biçîtin, pê çê nabîtin va babetê di gelekê di mazinî di destûrî cêbecê biketin. Bes min terwêrê te amaje bi xalekê kirî ya şayistê Herêma Kurdistanê bûdcê de mumkin e heta hedekî kar li ser bike. Baş e. Birêz Etrûşî, wek niyetpaqijiyekê ji bo Herêma Kurdistanê di sê hikûmetên raborî de ku di vê kabûnê de hikûmeta Iraqê yan bijin Iraqê sê hikûmet bi rê kiriye, sê serokwezîr hatiye, niha yê sêyem e. Wek niyetpaqijiyekê sêyemîn car e şandê dişînîtin Bexdayê, şandên cuda cuda dirust kirîne. Beriya niha dîwarekî nefsî dirust bibû di navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê de yan bijin hikûmeta Iraqê de. Aya Sûdanî dê şêtin wî dîwarê nefsî bişkînîtin, îtir eger li ser binemaya destûrî jî nebîtin, lê li ser binemaya Iraqîbûnê bîtin, çareseriya van kêşane biketin, çûn Herêma Kurdistanê ji beşeke ji Iraqê. Ez vêrê min boçûneka taybet a heye û xwezî ba serkirdêt me yên Kurd pî çavî sehkenê babet her çend em wekû çavdêrek seh dikeyne babetî bes ew wekû dibêjin biryar bedest wekû serkirdêt me yê Kurd in. Babet ev ê girêdaye pindê ve kê mumkin e kar karî biketin. Kî mumkin e ser wekî dibêjin binemayê plan û stratejiyet şêt biryarê bidetin. Ew te kerem kir te amaje serkir bijin serokwezîrana kir. Serokwezîran bi dîtina min ji bilî berêz Malikî ku serokwezîranekê bilfiil xwedan biryar bû çunku serokê hizbê jî bû hizba desalat. Heyder Ebadî ta radekî çunku hedîsayê girêdayî bû biryar bedest wekû bijin hizba deweye ku hizbeka serekî ye. Ema serkirdên dî yan serokwezîranên dî heta nisbetî berêz Mihemed Şîa Sûdanî jî bi dîtina min xwedan biryar nînin. Biryara serekî ya siyasî ya tlepê serkirdên siyasî yên Iraqê de, ne di destê serokwezîrana de ye. Wî demî de ku berêz Nûrî Malikî serokwezîr bû, her wisa jî wî demî de dîsa serokê hizba xwe bûye. Ev rûke jî dîsa eger em behsî şandên me bikin, şandên Herêma Kurdistanê û çûna bo Bexda, min bi xwe bawer nîne çi desthilat di destê şandî de hebin. Dest biryara anoke berêz Nêçîrvan Barzanî wekû nûênerê an bêjîn serok herêm û her wisa nûêneretiya Partî Demokratî Kurdistan ket wekû hizba mezin çê biryarê bidet. Ema şand pênayê te kirin. Dîsa ew xala te amaje pê kirî wekû serokwezîran Mihemed Şîa Sûdanî biryareka Hizb De'we belê tişêtin pîçpîça rêk xweşker bîtin û ser wî binemayî diyayne bo nimûne Kurda bîne tayê xwe ji tayê Rewta Sedrî vebikin ku ew tişên corekê gorepanê xweş bikin di hindek giftûgû bêne kirin yan wekî me gotî hindek şayistêt besît ya sade bêne dan bo Herêma Kurdistanê. Ema babetê serekî ku wekî me dê kir Neft û xaz û 140 û pêşmerge dîtina min berêz Sûdanî hîç pêngava nehavêjtin bo cêbecêkirina vê. Yanî gelek melef li ser mêzeya Sûdanî ne ji bo çareserkirinê di karnama xwe de jî behs kiribû cenabê te jî agadar e. Yanî melefê Kurdistanê giringiya wê ya zor e li dev Sûdanî. Sûdanî li şi destê xwe bo betin heta çi astekî eger neşêtin tevaya kêşan jî çareser biket heta çi radeyekê yanî şiyanên çareserkirina van kêşane hene eger biketin. Wekû serokwezîran eger layê yasayî tu sehkeye wekû serokwezîran gelek destê dest wekî bijin şêt kar biketin gelek desthilatê teyn et şêt bo nimûne layenê Kurdistanî razî kete bi mewzûê şayistê darayî ve çi wekû babetê mûçey mûçê fermanberan e dîsa pêdiviyê pêşmergeyî ne eger heta rêka yasaya rastewxwe jî neketin Bo nimûne nûke şandê Herêma Kurdistanê li Bexdayê li gel Wezareta Darayî bêguman ya pêçê bîtin divêt hindek tişta wekû têkist budca 2023 de danin. Wekû têkist bo nimûne pêtiviye Herêma Kurdistanê çend petrolê radestî Bexda biketin, Bexda pêtiviye çendê bidete Kurdistanê, her çende bi dîtina min dê bes têkist bîtin, nayête cêbecêkirin. Cêbecêkirin dîsa zivrîte ve biryara siyasiya Herêma Kurdistanê çi ye? Biryara siyasiya Hizb De'we bi derece êk ku Îtîlaf Dewlet El Qanûn e, biryara wa çi ye? Û bêguman destê ji derve dîsa em ji bîr nekeyn. Xaleka ya giring e, mewzûê Kurdistanê te amaje pê kir. Emniyeta Kurdistanê, parastina emniyeta Kurdistanê, em her rû va topa an jî drona bibînin ser Herêma Kurdistanê, kî di vê biryarê de tin? Lewma biryareka derekî jî pêtivî ye. Em dîsa vê ji bîr nekeyn. Yanî serkirdên Kurd dîsa her gav li ber çavê tu wa bîten em gere cara pişta xwe bo nimûne bi Rewtê Sedrî me pişta xwe gerim kir, paş Rewtê Sedrî em hêlane nîveka rêkê. Me pişta xwe bi Emrîka gerim kir, Emrîka em hêlane nîva rêkê. Yanî ez nabêjim bibîne layenek li gel Îranê. Me bi xwe çi cara ew boçûne nîne wekû çavdêrek dîsa ez bêjim wekû boçûnê di min. Bes pêtiviyê tu Îranê razî key. Îran xwedan biryar e li di cihekî wekû Iraqê. Îca çi emniyeta Kurdistanê, parastina emniyeta Kurdistanê ta radekî, çi biryarên Bexda, bi dîtina min vêt Îran biryara xwe li ser bidetin. Lewma berêz Serokê Hikûmeta Bexda an bêjin Serokwezîran ya ji min ve ne xwedan wê biryarê ka dil Kurdistanê çi ketin. We înema tişêtin wê rêkxweşkirinê bike divê danûstandina berdewam bibîtin, wefdê cida cida yek du bibînin û çend ta radeyekên dek şayestêt pêtiviyêt bûdcê di nav bûdcê de bişêtin wekî me gotî cêbecê biketin yan jî bidete Herêma Kurdistanê. Temam dest xweş Berêz Samî Etrûşî Parlamantarê berê yê Iraqê ku li Duhokê digel me bû gelekî spas.